Yanî em biçûk bûyîn me guhdarî stranên wê demê Şivan û Gulistan hebû. Me guhdar dikir bi zimanê kurdî bî. Îca min bi wan re me ezber dikir. Ew stran me ezber dikir. Îca wextê me ezber dikir li kêlek wê me digot yanî ka ez jî binivîsînim. Tiştê dibêjin ez jî binivîsînim. Me qelem ders xwe dikir hînê ez biçûk bûm. Me hema carê di xet, sê xet me dinivîsandin. Yanî pir bi emrî kîçok bîn. Sefê pênca, şeşa me dinivîsand û îca min digot ka bilehnîm wek wan jî ez bilehnînim jî. Yanî meraqek me hebî. Yanî wek min bi te re gotî yan xwezaya Efrînê bandor li me dikir. Eno em ka binivîsînin. Îca ê didiyê jî wek helbest yanî destpêkê min dinivîsand lê min wek dibê min davêt min bes dinivîsand û davêt. Yanî wek kesî ji min re nedigot ka em ji te re rakin yanî tecziye bikin serrast bikin ew tişt tune bû cem e. Îca waqeyê Efrînê jî yanî çêrûk in çêdibîn derdorê me çêrûkên jin. Wek yanî em pir pê bandor dibîn, êşikî mezin min re çêdibû, muanetê jin didîtin li Efrînê, min dixwest ez binivîsînim. Wê jî li kêlek wê. Him wek helbest him wek çêrûk. Min dixwest ez muhaweletên min hebûn ez binivîsînim. Îca yekemîn ez kanim bêjim wek resmî min di Sorgul de nivîsand. Wek kovara Sorgul min nivîsand û yê duyemîn jî min Dengê Jiyan de nivîsand. Dengê Jiyan de yanî rastî wek êrişk jî bi ser min de hat, çêrokên jin min dinivîsand. Yanî wek bi navê edebî wê demê tê bîra min jin û êş bîn, El Mera wel Ezeb bîn. Bi erebî min dinivîsand. Ê li derdorî min yanî yekemîn ê tewr nizîk ji min Ku ê jina ku lêdan dixwe, jina ku pir êş ji destê mêr didît, me du ez pir pê dêşiya, me digot ka ez ê çi bikim, çi bikim ji vê jinê re, çi kanim alîkariyê vê jinê bikim, anca ez kanim bi pênûsa xwe binivîsînim. Îca wextê min çêrokek nivîsand cara yekemîn yanî û min bi nav nivîsand. Min bi nav nivîsand filan malbata filan jina we qosa îş dibînê destê mêr. Yanî ez tehdîd kirim çima tu dinivîsînê, çima tu wek dibê tu me di nav alemê de rezîl û pezîlî dikê. Ê min jî digot çima yanî ev jin çima lêdanê dixwe, çima di bin zûrê de ye, çima yanî.